Reis, lavurez hevalên heja, hevalên delal. Zivistan hatiye, beş bariye ye, her der pir xweş bûye. Sersala ve pîroz be, sersala ve pîroz mübarek be. Salan û ji her kesî re bila xweşî, rindî û bereket bîne. Her der spî bûye çiqa xweşane wisa, maşallah. Vay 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 vay. Ev berf, ev spîhayî bila hemî xirabiyan ji ser me rake. Bila xwezayê paqij bike. Hevalên hêja nehê çileyê roja înî di navenda çanda Sefaköyê em ê performanseke pir xweş çê bikin. Ev gelek salûn ku em li bende vê rojê bûn. Ev roj hat. Heta niha me li derveyê welêt ev performans çê dikir. Îca me destûr girt em ê sehneyên vê derê de jî ji temaşevanên vê derê re jî performansê xwe pêşkêş bikin. Em pir bikelecanin. Bilet li biletînê daye. Werin em bi hev re şeveke pir xweş çê bikin. Di şevê de em dixwazin we jî li sehneyê mêvan bikin. Kesên ku hatine dersê govendê, kesên ku govend fêr bûne, kesên ku jî xwazanin. Em dixwazin beşeke taybet çêkin di vê performansê de. Lewma kesên ku dixwazin, kesên ku hatine dersên me, kesên ku govend fêr bûne. Hûn dikarin bi kinc û cilên gelerî werin şevê. û li wê derê hûn dikarin kulîsê jî bikarbînin. Hûn dikarin li wê derê cilên xwe biguherînin. Yan jî wekî ku hûn biçin dawetê wir xweş, wir şiq xwekin û wiha werin. Kesên ku erbanê lê dixin dikarin erbaneyên xwe bînin. Em dixwazin di beşekê de we mêvan bikin û beşeke pir xweş çê bikin. Ji ber ku ev performans, ev proje wekî bingeheke em dixwazin gelek kesan re jî cih çê bikin di navê projeyê de. Van tiştan em ê paşê baxifin. Şeveke pir xweş e, şeveke pir taybet e, em li benda her kesî ne. Bi hêviya hevdîtinê sersala ve pîroz û mübarek be. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.